Ejan her li ser vê pirsê diyar e ku Pedersen ew agadarî û huşdarî dayî sebaretî rewşa Sûriya. Me mêvandariya berêz Nurşan Husên nûnera Rêvebera Xweser li Herêma Kurdistanê kiriye ku li niha li stûdyoya me li bajarê Silêmaniyê mêvan e. Nurşan Xan tu bi xêr hatî. Eger em ji destpêkê behsa wê daxuyaniya berêz Pedersen bikin ku huşdarî date li ser rewşa bajarên Sûriya û herwisa Diyar e ku çendîn cara ew civînên stana jî hatine kirin lê heta niha çi armancek û çi encamek jê peyda nebûye. Ev daxuyanî wî çi peyamek jê tête xwendin? Yanî bi rastî xuya ye ku yanî ev garantorê lijna destûrî ya ku eva bû çar celseyên xwe pêk tînin û eve sibe jî celsa pêncemîn e. Garantor Geir Pedersen ji daxuyaniya wî xuya dike ku ne gelekî geşbîn e. Ji ber ku aşkere ji gelê Sûrî re radigihînê ku ev lijna destûrî, ev diyalogên ku di navbera rejîmê ji aliyekî û opozisyonê ji aliyekî dîtir yê ku çê dibin rastî jî ne di awayekî ne di astekî ku ji hevdu fêm bikin, ne di astekî ku bigihînin encamekê û çareseriyekê bo gelê Sûriyê bînin. Xuya ye ku Pedersen jî xwestiye vê carê yanî bi ron û aşkereyî bi serahetekî li hember gelê Sûriyê bisekine û vê tiştî ragihîne. Yanî tê xwestin tê tê xuyakirin ku ev lijna destûrî ya ku tê nîqaşkirin rastî jî yanî her kes êdî dizane Heya ku pêkhateyên Sûriyê bi giştî ew kesên ku rêveberiya Sûriyê dikin û rêveberiya pêkhateyê û gelê Sûriyê dikin yê ku li ser erdê hene aliyên siyasî yê ku li ser erdê hene yê ku nûnertiya gelê Sûrî dikin heger nebin li em lijneye tu carî çareserî jî pêk nayê. Yanî eqliyeta şofînî ya rejîmê ya qewmiyetê erebî tenê diparêzê û Partiya Be'es tenê diparêzê. Li aliyekî jî opozisyona ku sunnî ye û ji aliyê Tirka ve tê birêvebirin. Her du werin gel hev tu çareseriyê rastî jî neynin. Yanî tê xwestin ku îdî were naskirin ku rêveberiya xweser ya ku cografiyekî mezin di bin rêveberiya wê de tê meşandin, pêkhateyên Sûrî bi giştî temsîliya wan dike, çi Kurd in, çi Ereb in, çi Ermen in, Suryan in, yanî rêveberiyekî hatiye avakirin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û cografiyekî mezin jî di bin rêveberiya wan de ye. Qebûlkirinek jî heye. Heger em rêveberî, nûnertiya vê rêveberiyê heger di vê lijneyê de tune bê, wê bawer nakim tu çareserî derkevê û ev yanî xuya ye ku qenaeta Pedersen bi xwe ye jî. Siba ew ê danûstandin wê bêt kirin, gelo ew komîta ku destûriya Sûriyê wê civîna xwe li dar bixe, layenên Kurdî dê beşdar bin di van danûstandinan de? Yanî layenên Kurdî heger nizanim yanî heger Kurd tê de hebin jî çend kesayet lê belê ne ku temsîlê gelê Kurd bikine. Yanî ji aliyê rejîmê jî û ji aliyê opozisyonê jî û her wiha ji aliyê civaka sivîl jî gelek kesayet hene ama ew kesayet tenê yanî çawa ye xuya ye ku ji hêzên derve ve tên birêvebirin. Yanî li gorî daxuyaniyê Pedersen jî wisa bû ku êdî yanî ev ev her du aliyên lijna destûrî ne ku nûnertiya xwe dikin yan jî ne layenên Sûrî ne. Ji aliyên hêzên derve ve tên birêvebirin û heger hêzên derve çareseriyekê neynin an jî li gel hev di daniştinê çênekin ev lijna destûrî nagihînê tu encamê. Nûnertiya Kurda di wê lijnê de nîne. Ne nûnertiya Kurda û ne nûnertiya yanî em dikarin bêjin ne nûnertiya gelê Sûrî jî bi giştî di wê lijnê de nîne. Wate em bêjin niha ku çi daxwaznameyek ji bo rêveberên xweser yan aliyê Kurdî wekû bêjin eger part û layanê wekû bêjin tevdemê jî nehatiye meşandin ke siba wê civînek wisa li dar bixin yan danistandin bê kirin heya niha tiştek wisa hatiye kirin ku ew bêne daxwazkirin wê beşdar bibin di nava wan danstandinan de. Heya niha kesekî negotiye ji rêveberiya xweser re tevî ku rêveberiya xweser gelek daxuyanî ji bo vê lijnê dane. Gelek hişyarî jî dane ku ev lijne heger yanî nûnerên Rêveberiya Xweser tê de nebin em tu encamên wê lijneyê nas nakin. Em îtîrafê jî pê nakin ji ber ku sîstemek me heye, rêveberiyek me heye. Heger nûnerên me di wê rêveberiyê de tune bin, encamên wê lijna destûrî jî me eleqedar nakin. Çima em ev danûstandine têt kirin heya niha li aliyê Kurdî beşdar nabe yanî kî weke bêjin astengiya çêdike yan jî kî nerazî ye ku layanê Kurdî bi taybetî jî weke em zanîn çendên xorêveber niha li Rojavayê Kurdistanê hene li ser erzê waqe îdare xwe bi rêve dibin. Zanî xuya ye yanî wisa nêrînek heye ku dibêjê ev lijna destûrî ji aliyê her du aliyan yanî her du aliyên rejîm jî û opozîsyon jî ne bi awayekî dilsoz ku hatine û destûrekî bo Sûriyê çêbikine ji li ser wê esasî daniştinê çêdikin. Li ser esasê ku demê biborînin wextê biqedînin û negînin ti encamekê. Ji ber ku ji destpêka rûniştina wan de her negihiştine ti encamê, her yanî şer kirine, her celseyê wan negihiştiye serî, yanî heta dawiyê jî celse temam nekirine. Çima ku çima yanî heya niha Rêveberiya Xweser ji van mufawedata hatiye dûrxistin? Ji ber ku hêzên ku van bi rê ve dibin, hêzên ku li dijî berjewendiya gelê Sûrî û sîstema Rêveberiya Xweser e. Ji aliyekî dewleta Tirk ya ku piraniya Bakurê û Rojhilatê Sûriyê dagir kiriye, yê ku Rojavayê Kurdistanê dagir kiriye û ji aliyê din jî Rûsya yê ku rejîmê wisa bi rê ve dibe û li gel Tirka jî hevpeymana çêdike. Li ser wê esasî ku heta niha jî yanî aliya Rêveberiya Xweser nehatiye dawetkirin û hatiye dûrxistin û tu yanî gotin jî li ser Rêveberiya Xweser an jî mafê Kurdan li Sûriyê werê nîqaşkirin nîne. Yanî tu nîqaşên derbarê Kurda de heta niha di hundir ew diyalogê de nehatiye kirin. Em behsa layanê nêvdewletî bikin weke hêzên Rûsî yan hêzên Amerîka li wir helwesta wan çi li ser van danûstandina ku bêyî ku layanê Kurdî beşdar bibe di van civînan de? Heya niha helwestekî bêdengî ye. Tiştekî wisa ewqas ji bo ku lijne cidî bigirin dest û rastî jî destûrekî rast demokratîk ji bo azadiya nêrîna siyasî ya hemû pêkhateyan pêk pêk were tiştekî wisa nehatiye kirin. Yanî garantorê vê van civînana li Cinêvê ye li li Rûsyayê lê belê heta niha jî tiştekî wisa nehatiye kirin. Yanî Amerîka jî di vê alî de heta niha bêdeng e. Eger siba ew gera danûstandinan dest pê kir û layanê Kurdî jî weke bêjin beşdar nebûn, biryarek bête dan layanê Kurdî li werin wekû bêjin hêzên tevdem yan jî weke rêveberên xweser wê bi îltîzamê yan pabend bibin bi wan biryarên wan danûstandinan de? Yanî Rêveberiya Xweser bi awayekî aşkere daxuyanî berê dabû û bawer dikim wê carek din jî were dayîn. Encamên ev danûstandinê ku çêdibin, Ger em wek nûnerên Rêveberiya Xweser tê de nebin, em tu encaman nas nakin û têkiliya me jî bi encaman rê nîne û tu yanî geşbîniyekî me tune ku bigihînin encamê jî bi vî awayî. Çi layanên Kurdî ji bilî Rêveberên Xweser wê beşdar bibin sibe weke we zanyarî hebin, pê zanîn bin? Heya niha tu zanyariyê me tune ne ku layanên Kurdî bi awayekî resmî ku nûnerên Kurdan e wê beşdar bibin. Na heta niha tiştek negotin. Gelek spas ji bo birêz Nurşan Husên nûnera Rêvebera Xweser li Herêma Kurdistanê. Gelek spas ji me hemandî kir her şad bî.